Bi dehan gundên dikevine sinorê qezaya Berdereş. Welatiyên van gundan arîşa helnekirina zibil û bermaykan heye ji layê bajarvaniyê ve. Ew dibêjin ji ber zorbûna zibil û bermaykan nexweşî belav bûne û bajarvanî jî ya amadenî ne van cihan pakij biketin. Wekî xelkê di gundo em dawa hikûmetê dikeyn wekî qeza Berdereşe. Pîsotî û gîfonko ev diya wekî şorewanî yanî erkê xwe rabîtin. Karîgereka zûr heye li ser jîngehê û ser tenduristiya gundê Xirê. Barke zûr car hey em muberîdat vemirînî neşên ber bênê. Ji em ne bes bi gundê xwe daxwaz dikeyn ev Îsmava ye, Kanê Hespa ye hemî gundê nizîk û Berdereşî. Eve digerî deve bo Şorewaniya qeza Berdereşê ku yanî ev gilêşey bo me îlojekî lê naket. Xelk mecbûr ev gilêşey bînte rexûçonê di gund li cihekî povî jî tu. Em yanî gelek nexweşî îsacî wekî dibêjin dîkel û tiştê hûr ser gund didotî tu bîte egerî nexweşiya me em gelek îsacî xwe lê dibînin. Li vê re de daxwaza me li şorewaniya qeza Berdereşê ew e Yanî bihêtin îlocekê ev gilêşey bike. Serokê Bajarvaniya Berdereş aşkera diket, ew nikarin zoriyê li wê kompaniyê bikin, ewa ku wan rêkeftin digel encamdayî ji bo helgirtina zibil û bermayikên van gundan. Hela wan ev e em ew harîkar bin herê ku gilêşê xwe bikete nav kîskê xwe bînin li perê gundî danîn em dî bi wan rakeyne ve. Ne ku em seyar seyara biçîtin nav nav gundî bigerêt ev tişte niye nav eqdî danî em neşên zextê li ser şerîkê bikin ku ev şo zor gund in. Em pê ranagihîn em ê em ê gunda alî bikin. Welatiyên van gundan dibêjin, Gundên me li senterê bajarê dinêzîk in, lê bajarvanî kêmtirxemî li karê xwe diket û çendîn caran wan daxwaza çareserkirina vê arîşê kiriye, lê aliyên berpirs xwe li daxwazên wan nekirine xwedan. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.